Berdevkê bi navê Serokatiya Tirkî ragihan ku pêşbînî dike ku alozîya peywendiyan di navbera Tirkiye û Amerîka de bandora wê li ser nexşereya min bicinîne. Berdevkê bi navê Serokatiya Tirkî Ebrahim Galin di Kongerekî Rojnamevanî de ragihand ku tevlheviya ku niha rû dide tu bandora wê li ser karê me nîne. Tu gav ji vî alî de me nedîtiye. Te kes kir ku nexşereya min bijê tê cêbecêkirin wekû ku plan jê re hatiye danîn. Kalin her wiha diyar kir ku welatê wê berdewam e di rêgiriya li pêşiya her gefê li ser ewlehiya Tirkiye ji aliyê Sûrî de. Beriya niha dadgeha Tirkî biryar neştecîbûna neçarî li ser welatên Amerîkiyê bi navê Elqes Branson da ku bi tûmeta sîxurî ji PKK û rêxistina Gulen re hatibû tûmetbarkirin. Di vê derbarê de karên banga rêzgirtina ji biryara dadgeha Tirkî re her wiha tekez kir got û caran gef nikare Tirkiye bişkîne û tu caran gef li dijî Tirkiye nayêne qebûlkirin. Her wiha diyar kir ku em nikarin qebûl bikin ku Amerîka ya ku hevpeymaniya me ya stratejî yê gefa li me bike ji ber babetekî dadgehê û got Tirkiye ne welatekî ku bi asanî were piştguhkirin. Derbarê rewşa Sûrî Galin diyar kir ku welatê wê berdewam be dikarê derbara veguhestina siyasî li Sûriyê. Kalin eşkere kir ku welatên girintîdar ji Asîtana re û du civîn li Sûçî û Enqere li darxistin. Her wiha wê civînekî din li Tehran were li darxistin lê hîn demê wê civînê nehatiye diyarîkirin.